Û li aliyê dîtir jî niha milet ez bawer dikim gelek cara pîlanên siyasî ser Şingal têne meşandin. Wek hinek cara şixulên çê dibin ji derna bawer dikin di metfû in. Heke zehzehê li minteqê de çê dikin, heke xelk venegerî, heke astengî ji xelkê re çê bibin. Alem bêje yek û du eman nîne ya ya emn û eman nîne. Ev muşkîle dera hemû çê dibin. Kuştin li Bexdayê çê dibe, li Besrayê çê dibe, li çend mihafizeyên Iraqê hemû kêf kuştin çê dibe. Ji aliyê eşayir ve înşaellah nêva me û ereba jî birayê me Şemir jî înşaellah şixul mezin nabe. Tu salê me vêgre çêbûyîne û hewar înşaellah wê vebe û şixul jî mezin nabe. Bes ev siyasê dîtir ev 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 pêlanê siyasî ser me têne meşandin. Siyaseteke qirêj, gemaro ser me dimeşînin 100%. Em bawer dikin ev şebabê du hat mubalix di heywanî ev ji derekê di metfû bin. 100% em bawer dikin di metfû bin. Û nol tehqîqê jî de ne û înşeallah netîce wê derkeve binê ji ba kê ye û kêf defeandîne û kê sefaqê dirêv dayînê tê înşeallah ew ji kê derkevin. Kî bê? Kî hizbê me divê ev derkeve. Ev zaro ne hema ji xwe ber ji aqilê xwe ne ciyê xîretê ne ciyê DAIŞ li zilamê di eskerî bêne ser van rêya bêne kuştin. Nêrîna me ev ne ji xwe ji ber xîretê wan çûne kuştîne. 100% ev ji ciyekî hatine defeandin û ev ev pîlanê siyasî ser me têne meşandin. Nuha Til Izêr maşallah weke van min cemiyet gava şeş pênc sala şeş sala xelê vegeriyayê wisa alem wî vedigerî. Til Izêr emn û emana wê fûla zilamê hatîn hisa yek girîna me dengê yek giriya ke nuhu em vî micemî vêg re destê xwe bidine yek em vî micemî ava bikin weke micemiyet Şemalê weke Sinûnê weke Xanê weke Dugurê weke Borik me vî em vî micemî ava bikin. Bes şiglin heyne em bahwer dikin heke meselen Ze'ze'ê çê dikin li mintaqê de, ze'ze'ê çê dikin. Îhtîmalen ho telefona a a ereba jî hinika kiribê, Facebook a bela kirîne yanî PKK PKK. Eslen ev zilamê dike ev mişkile kirîn ne PKK jî bûn, ne ne YBŞ bûn û ne asayîş bûn. Şair em fitnê û tayîfiyê û me kêşaye heta dinebê jî em naxwazin çê bibe. Hikûmetê icraatê dixwe jê be, belkî niha bêrî jî bin. Em nizanin, belkî bêrî derkevin. Belkî nuha cihekî dî hat bê kuştin ev wê fikê de girtîne belkî Xwedê bêrî jî derkevin. Heta me ev gotê. Hûn ana gotîne ev her çar zilam ji cê cê ihtiraf bûyne min got şebab in û zar in û heywan in. Yimkin yek du jê diqasir in jî. Û mîve ji Xwedê dikin minteqa Şingalê ametin sora ame bête avadankirin û bi xweyî bibe û xweyî lê derkevin ev meclisê me dikem ava dikin ji çi re? Ji xeletiya ji xeletiyeke li gund de çêbû. Ev meclisa şe'ba kî cihê xwe tê de bigire jî men'il ba me nîne. Ji kê hizbê bê bibêje ez tifaqa vê meclisê zê min bore ronîm eşkê bore şixulê min dest xweşê li karê wî kir. Da em karibin şixulê di xelet çareser bikin. Em li ser bisekinin. Em nehêlin weke agirekî bikeve derekê de kete derekê em nehêlin mezin. Bi rastî jî wextekî gelekî hesas e. Niha hûn bînin yanî dinya hem ne dinya hemû ez karim bîjim El minteqa ma rojhilat roj li vê derê li vê minteqê ser Şingalê gelek êrîş heyne. Ser Şingalê gelek pîlan heyne. Xelk û dinya zîde behsa Şingalê tê kirin. Şingal naxwazin Şingal çê bibe. Yan bînin reîsê dewleta têne guhartin, hikûmet têne guhartin, mihafid tê guhartin. Dibêjin Midîr Nahya qaymeqaymê Şingalê ji destê Iraqê derketiye. Ev bi rastî jî planeke zehmet e. Naxwazin Êzidî xwe bi rê ve bibin, naxwazin Êzidî bi qewet bibin. Ev mişkileke geleke mezin e. Ez weke nêrîna xwe dibîjim Êzidî xwe bi rêxistin bikin, xwe qewî bikin, xwe bi tifaq bikin, çax hatiye Êzidî li ber xwe bisekinin. Dijminê Êzidiya zehv in, dijminê vê rêxistinê zehv in. Gelek pîlan li ser vê rêxistinê têne dayîn, dibîjin pkk li Şingalê de ye, Şingal naye rizgarkirin. Zên pkk li vê derê nebû 72 ferman li Şingalê kirin. Hingê pkk navê pkk jî nebû. Ev pîlanê ser Êzidiya gelek zehmet e. Dixwazin vî çayê Şingalê ji dest Êzidiya derînin. Dixwazin Êzidiya bi tenê bihêlin. Gelek aliyê di me yê partî mixabin, mixabin. Yanî fîhm nakin. Yanî fîhm nakin wê bijin PKK li vê derê ye. Berî PKK jî ev planên ser Êzidiya hebûn. Berî PKK jî PKK li vê derê nebû DAIŞ fermanên Êzidiya çêkir. Navê PKK jî li vê derê nebû. Ji ber PKK yanî DAIŞ fermanên me rakir. Nîne ev tişt. Bila hinekê me hişyar bin. Mişkila hinek partî, hinek şexis Yanî xwe bi hinek însana şêrîn dikin ya filan cîha ya filan hizb ya filan ew ne li cihê xwe de ya. A li cihê xwe de tu bêyî tifaqa xwe bikî, tu bêyî miletê xwe bi rê ve bibî, tu bêyî pişta miletê xwe bigirî, tu bêyî pişta zarokê xwe bigirî. Zarokekî. Tiştek ji destê wî derkeve û mişkelekê bike ji bê rêxistinî ye, ji bê tifaqî ye. Heke tifaqa me hebe û rêxistina me hebe ev însanê van van kara dikin, van mişkilê doh derketîn, ew erebê hatîne kuştin, rêxistin û tifaqa me qewî be ew tişt çê nedibû. Ji bê rêxistinê xelk fena lê zidiyên me dike. Xelk pîlana ser wan dike. Xelk hinek êzidiyê me zarokî xeşîm pera kara pî dine kirin. Ew ne li cihê xwe de ye. Em dixwazin ez weke nêrîna xwe weke Meclisa Avakira a Til Izêr nêrîna me û banga me ji miletê me re ye em zûtir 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 em xwe bi cîh bikin, em xwe bi tifaq bikin, em rêxistina xwe qewî bikin. Hêza me heye, qeweta me heye, saziyên me heyne, meclisê me heyne, em ne bi tenê ne. Heke van pîlana û van partiya û van van dewletê ciwar jî heke zanîbana ev hêz naqewiye û ev qewet nîne, yanî ev pîlan û ev mişkile ji êzdiyar re dernetanîn. Ji vê hêzê ditirsin, ji vê qewetê ditirsin. Loma ew van pîlana dertînin, loma ew van mişkila dertînin, loma rê li ber miletê me tê girtin naxwazin milet vegerî. Da em ew milet bê îrade bimînê, da qewî nebê, da ser lingê xwe nesekinê, da fermanê ji bîr bike. Mişkila êzidiyê me çima hişyar nabin nizanim. Yanî sibe heta îvarî behs û kirina wan wela pkk Şingal de ya mane ve ev ev meseleke cida ji bîra xwe bavîjin. Ev mesela van dewleta û ser Şingalê ne ji ber pkk ya. Niha jî dubare dibîjim yan pkk li vê derê nebû ferman li me rakirin. Pkk li vê derê nebûn hezarê kaça û daka û xwişka û zarokên me kuştin û ser jî kirin. Yanî hingê pkk nebû li vê derê. Bila bes ev partiyên me û ev însanên me yê cida û şexsiyat xwe hesab dikin berpirsarê Êzidiya, xwe bi hineka şêrîn dikin wela pkk li Şingal de ya milîşyat in û nizanim çi heyv e. Milîşyatê çî ne pkk bi bi seda şehîdê xwe dan, ruhê xwe dan, serê xwe dayne li ber vê Şingalê de. Ez jî çawa reş bikim? Xwedê qebûl nake. Ewan însana hat ket daye, xwîna xwe daye, serê xwe dayne. Dixwazin Şingalê ser lingê xwe bisekinê. Dixwazin fen û hîle Şingal nebin. Ew însan li derekê de kar bikin, li cihekî de li bendê ne heke êrîşek bête ser me, heke hinek bêne kuştina me qebûl nekin ji me re. Çawa ez ê wan însana reş kim? Yan tu kî ye, tu çi ye, tu çi dibîjî? Tu dibîjî hinek însan in pkk re ne hinek însan tu weke zimanê xwe tavîjî Êzidiya. Mixabin Êzidiya meşkêne. Çê nabe hûn Êzidiya bişkênin. Êzidî li ber 73 fermana re derbas bûyne, mala Êzidiya xerab bûye, Êzidî bi çola ketîne, bi dewleta ketîne, heta niha bi hezarên mala li kampayne. Sibeh ta êvarê hûn ketîne Êzidiyê pkk re wihayne, Êzidiyê pkk re mala xwe xera kirin, serê xwe dan. Na li ber hemû tiştî disekinîne, li ber êrîşa disekinîne, li ber dewletê disekinîne, çiyayê Şingalê ser ser lingê xwe bimînî. Sibeh ta êvarê hinek însan ketîne tê pkk û Êzidiyê pîrem reş dikin û nizam çawa dikin. Wan bi hinek hizba ve girêdayî ne. We pareş dewleta xwariye. We pareş Tirkiya xwariye. Ew Etmaniyê sibeh ta êvarî însana dikuje û însana ser jî dike û dewleta xera dike dixwaze Etmaniyê Rojhilata Navîn hemûyê bi cî bike hûn hevalê di wan in. Hûn pere ji wan dixwin. Hûn Êzidiya reş dikin. Ev tiştê wiha nayê qebûlkirin. Hêviya me, hêviya me ji Êzidiya xwe bi tifaq bikin, xwe rêxistin bikin. Yek û domeşkênin. Kes ji we re naka. Êzidî ji xwe re nakin, yek jî re nake. Bila Êzidî xwe nas bikin, bila xwe bi qewet bikin. Hêza Êzidiya heye, focê de Êzidiya heyne, foceke Êzidiya heye, foca a Lalijê re dibêjin, foca Naîfê Caso heye, focê de Êzidiya heye, em rêxistinê ji wan re dixwazin. Em dibêjin bila xem nîne ser çava her foceke çêbû qeweteke Êzidiya zîde bibe. Em ti cara jî kesî reş nakin û em navîjine kesî. Bila foç hebin, bila qewet hebe. Bes çima tê Êzidiya şkênî? Çima tê birayê xwe şkênî? Birayê te li pişt te de sekiniye, serê xwe daye, xwîna xwe daye, mala wî mîrat bûye, namûsa wî çûye, erdê wî çûye, milkê wî çûye, tu hî tu hî radibî wî Êzidî reş dikî, tu wî Êzidî şkênî. Ev nayê qebûlkirin. Weke şexsekî doh li Elmanya pal daye, hinek tavîje Êzidiya, Êzidiya şkênê. Ev nayê qebûlkirin. Heyb e, şerm e. Were xwe bi rêxistin bike, were xwe bi qewet bike, were Êzidiya bi tifaq bike. Ev zarokê di Êzidiya di van pîlana datîn û van kara dikin, were wan Êzidiya bi rêxistin bike. Were wan wan zaroka perwerde bike. Were bes pere li ser yek û do kin û bes bes tişta bikin û dev ji Êzidiya berdin bes bi ziman û tiştina bijin na li cihê xwe de ye. Ez weke nêrîna xwe bijim, Êzidî yek û do bi tifaq nekin û yek û do zef nekin mala Êzidiya wê xerab ê. Hêviya min, peyva talî jî ez vê bijim, ez dîse dibîjim, Êzidî bila bên li Şingalê, li çayê Şingalê xwe zeft bikin, xwe bi qewet bikin ne li xema kesî ne. Xwedanê di Êzidiya heyne, Êzidî ne dibê xwedan in. Hêza Êzidiya heye, bila bên li çayê xwe bisekinin û çi dibê bila bibê. Em em di kuştî bin, em di sax bin, em di mirî bin, em li vî çayê Şingalê de ne û em ji çayê Şingalê dernakevin.